Li gorî saziya amaran TÜİK'ê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 700,000 zarok di şûna ku biçin dibistanan û bi hevalên xwe re li kolanan bilîzin, li nava zewiyan de û di kar û barên giran de dixebitin û ji gelek mafên xwe bêpar in. Li gel wê yekê taybetî li tevahiya bajarên Bakurê Kurdistanê zarokên Kurd ji perwerdehiya zikmakî sûd wernagirin û di bin bişavtinê de ne. Ji ber vê çendê di çarçoweya 12 Hezîranê roja têkoşîna dijî karkeriya zarokan û bişavtina zarokên Kurd li Enqera paytexta Tirkiyê bi navê Di polîtîkaya zarokan de lêgerineke nû konferansek hate sazkirin. Di konferansê de mamosteyê perwerdehiya ziman û muzîka Kurdî Şîrko Kanîwar da zanîn ku bi milyonan zarokên Kurd îro bê zimanê dayika xwe û ji rabirdûya xwe dûr mezin dibin. Ji bo pêşîlêgirtina bişavtinê mamoste Kanîwar behsa rêyên çareseriyê kir. Vay bi sala ye tekoşîn heyne wisa berxwedan heye berdêl hene hîn jî stranên Kurdî tên qedexekirin hîn jî konserên Kurdî tên qedexekirin lê li kêleka wê tiştên ku bê dewlet jî dikarin bên kirin hene. Ku tu her malekê bike wek dibistanekê. Divê li meclîsa Tirkiyê çawa ku Kurdî weke zimanekî nayê zanîn tê qebûlkirin, divê berova jî li hemberî wê tu di her derê jiyanê de Kurdî di çava xe wisa. Divê divê tu qîmeta Kurdî bilind bike. Qîmeta Kurdî jî çawa bilind dibe? Ger ku tu pankartên xwe, pirtûkçeyên xwe, nivîsên xwe pirzimanî û taybet jî Kurdî tu tu amade bikî, wê çaxê wê Divê tu bi kurdî pere qezenc bikî. Tu bi kurdî nan bixwî. Seroka Komeleya Rojava Zarokan Ezgî Koman jî bal kişande ser zarokên karker û got ne bi hezaran, bi milyonan zarokên ku temenê wan di navbera 5 û 17 saliyê de ne, di şertên zehmet de li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dixebitin û ji her mafên xwe bêpar in. En az 2 milyon çocuğun çalışmak zorunda olduğunu biliyoruz. Em zanin ku niha nêzîkî du milyon zarok neçar in ku bixebitin. Temenê wan di navbera 5 heya 17 salan de ye. Diyar e ku li Tirkiyê feqîrî û hejarî her zêde dibe û barê ser milê zarokan jî giran dibe. Ne tenê karker in, ev zarok jî hemû ji mafên xwe bêpar in û rastî îşkence û kiryarên nemirovanî tên. Her wiha ji mafê xwe yê perwerde û parastinê û xwendinê bêpar in. Di temenê ku zarok niha li kolanan bilîzin û biçine dibistanan lê mixabin li nava zeviyan û karên giran de kar dikin. Her wiha di konferansê de parlamenterê HDP'ê yê Şirnexê Huseyîn Kaçmaz jî axaftinek kir û da zanîn ku îro li Tirkiyê du milyonan zêdetir zarokên penaber û 500,000 zarokên kêmendam rastî cudagerî û tundiyê tên. Her wiha Kaçmaz da diyarkirin, di 15 salên borî de 20 zarokên Kurd bi wesayîtên zirxpoş yên artêşa Tirkiyê hatine qetilkirin, lê heta niha derbarê van kuştinan de tu kesek an jî berpirsek nehatiye sizakirin. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.